Kurdistanê bi rastî ji ber ku lêkolînên mezin nehatîne kirin li ser hîç tabloyekî yan li ser hîç hunermendekî ev çende nehatiye pêş çavên me ku em bikarîn li ser yek rabiwestîn yan jî çend mînaka ji hunermenda bêxîne pêş çav ta niha ev çende xuya nebûye. Ger em sehkeynê bi rastî li tarîxa hunermendên cîhanî di mêjûwa her gelekî de çend mînak hene, çend tablo hene ji egera lêkolînê, ji egera lêkolînên zanyarî li ser vê yekê yê di zanistî tablo gelek pêşkeftiye û navdar bûye û bûye tabloyekê cîhanî. Bi rastî gelek pîşangeh li Kurdistanê vebûne yan li derve. Bi taybetî em behsê Kurdistanê dikeyn. Demê wan pîşangeha xelkekê zor dihate pîşangehê û û seh dikire tabloya. Lê bi rastî ger em bê nisbê werbigirin ji vê çendê aya çend ji van vî cemawerî yan van bînera şiyane quwetê yan jî zanînê yan jî bihayê hunerî bidenê yan bihayê tabloyî bidenê. Gelek cara van vî bînerî, vî cemawerî pirsyar ji hunermendî dikir bo me vî tabloyî şerh bike, bo me vî tabloyî şirove bike. Ta niha jî em di wê qonaxê de ne. Tiştekî normal e lê digel hindê hîç pirsyar nehate kirin aya Hunermendî çi reng bi kar înaye li ser kî stîlê çûye, rêbaza wî ya taybet çi ye, teknîk di renga de çi ye, kartêkirina renga li ser derûnê mirovî çi ye, karînana fîgera çi ye, raman jî çi ye. Lê li ser vê yekê bi rastî ev pirsyare ji hunermendî nehatiye kirin. Ger hat bît kirin jî gelek bi rengekê kêm çi ji layê cemawerekî ve çi ji layê rewşenbîr û hunermenda bi xwe ve. Gelek hunermend hene xwedan şiyan in, tabloyên gelek bi qîmet çêkirîne, babetên hêja diyar kirîne. Giringiya hunerî tê de xuya ye. Lê ta niha ev çende nehatiye ziman yan neketiye pêş çavên me. Ger em sehkeyne Tabloyê Mona Lîza yê Da Vinci çêkirî. Bi rastî ta niha sirra wî tabloyî di dilê gelek kesan de maye. Di dilê her kesekî de maye. Çend lêkolîn, bi sedan lêkolîn li ser hatine kirin. Bi sedan şirove li ser hatine kirin. Ew tablo, ew sirra tu tabloyî de, ew dîmen û ciwaniya tu tabloyî de renge Da Vinci bi xwe hest pê nekiribîtin. Lê îro Piraniya cîhanê kesên hunermend û nehunermend dizanin Mona Lîza kî ye. Dizanin tabloyê kê ye, dizanin raman jî çi ye. Her wisa ger em sehkeyne tabloyên ku lêkolîn li ser hatîne kirin, çi tabloyê Gurnîka bîtin yê Pîcassoyî, çi tabloyê Dîlacroixî bîtin, Çi tabloyê Van Goghê bîtin, çi tabloyê her hunermendekî cîhanî, bi rastî ketiye ber gelek lêkolînan. Lê ta niha li ser tabloyekî kurdî ev tişte nehatiye kirin, ev lêkolîne nehatine kirin. Gerek e rewşenbîrê kurd, rexnegirê kurd, hunermendê kurd li ser vê yekê rabiwestîtin. Yan peywendî hebîtin di navbera hunermendên kurd, di navbena grûpên hunerî da bişên karê yekdû bibînîn, da bişên li ser tabloa danûstandinê bikeyn, lêkolînê bikeyn, rewşa tabloyî bidene niyasîn, rewşa hunermendî bînîne ziman. Gelek cara hunermendê me kete di wî çarçoveyê de ku şiyanê di gelek mezin hene, lê di civakekê paşkeftî de naxwazîtin Giringiya hunerê xwe nîşavî xelkî bide. Gelek cara li dîv daxwaz û meremên cemawerî diçikin. Eve jî karek ne rast e. Eve jî kar dikete ser karê hunerî. Em vê jî naxwazîn. Bila her du bi hev re bin, bila her du pêk ve bin. Nek ruxsar li ser hisêba naverokê bît, nek naverok li ser hisêba ruxsarê bîtin. Hunermendê me yan hunermendê Rojhilata Navî bi rengekî giştî, bi rastî em şên çend nimûna ji hunermendên Iraqê bînîne pêş çav. Kartêkirin li ser hunermendên me jî hatiye kirin. Ji bona razîkirina çend grûpeka, razîkirina çend layenekê siyasî, razîkirina kesatiya xwe, bilindkirin û berzkirina kesatiya xwe gelek cara hunerê xwe bikar aniye. Piştî Hizba Be'es hatiye ser hukmî li Iraqê hunermendên gelek mezin yên navdar li Iraqê hene. Hunerê Iraqî gelekê pêşkeftî bûye. Lê ji ber ku ketine di bin kartêkirina boçûnê di vê hizbê de hunerê xwe gelek di meremê di vê yekê de bi kar dianî. Gelek cara pîşangeh hatine vekirin bi navê pîşangehê hizbî, Me'rezê Hizb digotinê. Yan jî gelek cara posterên siyasî li ser vê yekê hatine danan. Ev çende jî bi rastî xizmeta kesatiya hindek berpirsên Be'es dikirin yan jî berjewendiyê taybetiyê rojane yê hunermendî bi xwe. Di wî wextî de di salên 88 de qumbelêt kîmyayî li Kurdistanê hatine peqandin. Helepçe 5000 mirovên bêguneh yê sivîl, zarok, jin hatine kuştin bi destên artêşa Iraqê. Piraniya hunermendên Iraqî di wî wextî de pîşangeh vedikirin û pesna artêşa Iraqê dikir û welatparêziya wan berevanî ji axa wan. Hesta yek rewşenbîrê Iraqî heta yê Ereb jî, hesta yek hunermend ne li vî beramber vê karesata hinda mezin, ne li vî beramber vî karê mirovayetî, ne li vî beramber bêgunehiya li ser vê yekê hatiye kirin. Ger dîtina hunermend, hunermendên navdar bi vî rengî bît, gereke hunermendê Kurd çi biket? Aya eve karekê mezin nîne bikevî ser milê hunermendê Kurd vê yekê bînîte ziman bi egera tabloyên xwe, bi egera boçûnên xwe yê taybet, bi egera cîhana xwe ya taybet yan rewşenbîrê Kurd çi bi hêla rewşenbîriya romanê bît, çi ya şi'rî bît, çi ya çîrokê û çi hunerê tiyatro bît, çi her layenekî dî yê rewşenbîrî. Bi rastî ger em sehkeyne ger em sehkeyne tabloyê Gurnikayê Picassoyê çêkirî, me divêtin bînîne pêşçav. Bi rastî ev vê yekê gelek tesîr li ser cîhanê hemiyê kir. Yek tablo bû lê wijdana mirovatiyê li van. Wijdana ev tabloye yê ku gundê Gornîka ji rexê balefirên Elmanî ve hatiye bombarankirin û rewşa gelê wî, remzên gelê xwe ku ga tiştekê gelekê pîroz e li dev gelê Ispanî, ga û hesp û remzên quwet digel hindek mînakên kulturî di vî tabloyê de bi kar înane li ser stîlekê nû, li ser hunerekê nû ku Picasso şiyaye vê rûdana hinda mezin, vê karesatê di vî tabloyê de bixite pêş çavên cîhanê hemî. Her wisa boçî em tecriba ji vê yekê wernagirîn? Aya çend gurnîka di Kurdistanê de hene? Gurnîka ji Helepçe mestir nîne. Gurnîka ji Şernexê mestir nîne. Gurnîka ji rûdanên Enfalê mestir nîne. Her salê gurnîkayek ya peyda dibît li Kurdistanê. Lê hunermendê me çima xwe ji vê yekê dûr xistiye? Çima di vê qonaxê de van rastiya naînîte ziman? Ger hunermend rastgû bît gereke nêzîkî gelê xwe bît, nêzîkî rûdanên mirovên xwe bît, nêzîkî kawdanên gelê xwe bîtin. Ger em sehkeynê dîtina hunermendî bi rastî divê di vî tabloyê de demê li Fransa li Parîsê tête vekirin, wezîrê derve yê Elmanî diçît dibêjîtin ev tabloye kê çêkiriye. Picasso bi helwestekê mirovatî bersivê dide û dibêjîtin ev tabloye Elmana çêkiriye. Firokên Elmana çêkiriye, artêşa Elmana çêkiriye. Çêkirina babetî ji layê we ye lê bikarînana hunerî ji layê min ve ye. Bê tirs, helwestekê mirovayetî rewşa gelê xwe daye niyasîn û înaye ziman. Her wisa gereke hunermendî dûrbîniyeka komelayetî hebîtin di hunerê xwe de. Bi rastî hesta hunermendî gereke hesteka kûr bît. Dîtina wî dîtineka wisa bîtin ku bikarîtin rûdan, nîşanên rûdanekê bînîte ziman. Ger em sehkeyne evî tabloy, ev tabloyê hunermendê Spanî Silvador Dalî. Silvador Dalî dibêjît, Di 36ê de ev tabloya min çêkir, bi dîmenekê hişk yê sirûştiyê hişk. Esmanê wî esmanekê tirs, helametê dikirêt, xelkê min, gelê min, welatê min yê dapûşî. Birs û tirs ya bûye ziman, ya bûye jiyana rojane ya gelê min. Ez gelek ditirsim, yan rûdanek mezin çêdibît, yan guhorînek mezin çêdibît. Bi vê yekê şorişa Ispanî dest pê kiriye. Bi vê yekê şorişa Ispanî ev rûdane înane ziman. Vê yekê gelê Ispanî ta nihe şanaziyê bi vî tabloyî diket. Eve ye dûrbîniya hunermendî, eve ye dûrbîniya komelayetî, girêdana wî bi civakê wî, bi xelkê wî, bi jiyana rojane. Her wextê hunermend bi vî awayî, bi vî rengî şiya hesta xwe bi livînît beramber gelê xwe rastiyên şoreşê têne ziman. Şoreş ew şoreşa bi dîtina hunerî, ew şoreşa bi dîtineka dîtina gelê me di gelê mirovayetî de. Her wextê şoreş peyda bû li ser esasekê dirist hemî layanê jiyanê vegirtin, huner jî dê cihê xwe di vê şoreşê de ket. Huner jî dê bîte layek ji vê jiyanê. Nimûna vê yekê em dikarîn di şoreşa Fransî de çend mînaka bînîne ziman. Berî şoreşa Fransî peyda bibît bi rastî huner û rewşenbîrî di çarçovekê teng de dizivirîn. Piraniya hunermenda xizmeta mala dikir, xizmeta malên melika dikir, xizmeta berjewendiya hindek kesa dikir. Hunerê wan ne ji bo hindê bû cemawer bibînît. Hîç wextekî ew rê nedidaye cemawer hunerê wan bibînît, lê tinê di qesra difete parastin. Belê demê şorişa Fransî bi ser ketî, Bi rastî ev çarçove hate şikandin. Ev çarçove hate şikandin serbestî bi hunermendî hate diyarkirin. Hunermend serbest bû. Çend serbest bû rêkên jiyanê, rêkên hunerî, bingehên hunerî jî dê pitir belav bin, dê pitir xwedî li hunermendî derkevin. Hunermend dikarît di vê qonaxê de, di vî layenî de hunerê xwe pêş ve bibetin. Gelek cara hunermendên Fransî nedikarî seferê bikin bo Îtalya ku tu wextî de bingehê pêşkeftinê bû Îtalya, bingehê hunerî bû. Lê hunermend ji ber ku siltêt li Fransa kar dikirin, hukim dikir, rê nedida hunermenda serbestiya xwe di vê warî de bibînin. Lê piştî şoreş serketî Bangek da her hunermendek dikarît pîşangeha veket, dikarît berdewamiyê bi hunerê xwe bidet, heta hunermendên biçûk jî. Bi rastî vê şoreşê karekê mezin kire ser guhurîna hunermenda. Ew hunermendên ku. Berî şoreşê ev kare li ser hatîne kirin, biryarek şoreşê da ku tewîza wan bihête dan. Li ser hindê akademiya hate vekirin bi tenê 22 hunermend tê de bûn. Lê hêdî hêdî ressamên dî xwe nêzîk kir. Mîna Davîdî û Hodonî û Cîrarî. Van hunermenda biryar da ku peywendiyê şoreşê bikin. Hindek ji van hunermenda dilpak û rastgo bûn beramber şoreşê, bawerî bi şoreşê hebû. Hindek jî dijî şoreşê bûn. Mîna Madame Fîcî Luplan ku Fransa di egerê de bi cih hêla û çû. Lê roj bi roj hindek kesên zana, hindek kesên pispor di nava şoreşê de bûn, giringî gelek dida layanên roşinbîrî, gelek giringî dida layanên hunerî. Lewma hemî hunermend çi çep çi rast nêzîkî şoreşê bûn û cihê xwe di şoreşê de kir. Rastî ev biryarên hatîne dan û ev dezgehên hosa hatîne vekirin bo hunermendên Fransî bo egera hindê Parîs bibîte bingehek ji bona xizmeta hunerî ku piraniya hunermenda berê xwe da Parîs ku piraniya hunermendên navdar jiyana xwe ya hunerî li Parîs biriye serî. Belê şoreşa Fransî yekem car komalê xwe guhorî, xelkê xwe guhorî, paşî huner. Lê hunerî mil bi milê şoreşê dest bi vê guhorînê kir ji hemî laya ve. Ev yeke bîte guhorîneka komalayetî, peywendî û bergirî beramber kiryara û beramber kavdana û beramber hunermend jî pêdivî wê yekê ye û pêdivî azadiyê ye û pêdivî serbestiyê ye. Lewma daxwaza me ew e em jî bikarîn di pêşerojê de, di şoreşek pêşkeftî de bingehên hunerî zêde bikeyn, xizmeta hunerî zêde bikeyn, lêkolîn û û hunermendê kurd û tabloyên hunerê kurdî bihêne nasîn. Ger em bêne ser babetê hunermend û helwêst, helwêst def hunermendî çi ye? Cîhana hunerî pêk dihêt ji serkêşiya çend layenekan. Layenê êkê hunermend e, layenê duwê bîner e, layenê siyê rexnegir e. Ev her sê layene cîhana hunerî pêk diînin û huner dikarîtin pêş bikevîtin. Layenê êkê hunermend bikar karên xwe yên hunerî yên bê dîmahî û bê rawestiyan ku rastiya têxîte pêş çav. Layenê duwê bîner e yan cemawer. Bînerê xwedan hizir bi zewqê xwe yê hunerî ku hunermend dizivirînît bilindiyê tinî de û gerokekê bê rawestiyan e. Rexnegir bi bîr û boçûnê xwe ku peywendiyê di navbera bînerî û hunermendî de peyda diketin. Ji egera rexne û lêkolîn û vê yekê beramber karê hunerî. Aya hunermendê me şiyaye ta niha vê yekê pêk bînîtin? Yan ev merce peyda bûne li def hunermendê me yan ne? Ta çi rade şiyaye bi hêza karên xwe yên hunerî, kesatiya xwe, helwêstê û boçûnêt xwe, ciwanî û hêza hunerê xwe, zewqa bînerî û bîrkirina rexnegirî bo layê karên xwe yên hunerî bikêşitin. Yan bi çi mifa wergirtiye ji şaristaniyet û rûdanên mêjûyî û dîtina wî ji bo dûrbînîna komelayetî û di karên wî yên hunerî de. Her çende hunermendê me di gelek qonaxa de, qonaxên dijwar de bûriye, keftiye bin gelek kartêkirina. Zorî li ser hunermendî hatiye kirin. Zorî jî mena mirinê û rawestanê ye. Mac Iver dibêjîtin, Ew emrê li ser hunermendî têne kirin, çi tişta nîşa hunermendî nadet ji bilî wî tiştê hunermendî bi xwe bivêtin bike. Gelek hunermendên me keftîne bin vî kartêkirinê û di egerê de pêş nekeftîne. Hindek hunermend şiyane xwe ji vê yekê rizgar bikin û hunerê xwe pêşve bibin. Bibîne xwedan helwêst ev çende li cîhanê dizor in. Hunermendê mezinê Holendî Van Gogh. Demê ketiye bin kartêkirineka mezin a dînî ku li ser ferz bûyî, li ser zal kirî, gotiyê dibêt di bin kartêkirinê dînî de bî. Hunermend Van Gogh yekem kes bû ku bûye remzê miqawemê, remzê berxwedanê beramber vê yekê. Ku bû remzê refezkirinê û şiya vê yekê helwestê xwe beramber vê yekê bigirît û û vê qonaxê borînîtin berdewamiyê bi wê jiyanê bidet, bi wê boçûnê, bi wê dîtinê ya ew jî hizir diketin. Hîç layenek neşiya kartêkirinê li ser kesatiya wî û helwestê wî biketin. Hunermendê me tanha bi rastî ji herêmatiyê rizgar nebûye. Neşiyaye xwe bidete niyasîn di cîhanê de. Hunerê cîhanî gelek rûdan û tecrûbe tê de hatine kirin. Tanha ew tecrûbe jî me mesajê wernegirtiye. Hunermendên Îspanî demê Frankoyî ketine bin vê kartêkirinê. Frankoyî diviya layenekî zal biket li ser hunermenda û hunermend hemî bikaribin li bin vê yekê kar bikin. Gelek hunermend razî bûn, berjewendiyê xwe parastin, helwêst wernegirt û bûne alet di destê Frankoyî de. Lê yek ji wan gelek jî derketin, yek ji wan Picasso bû. Picasso dibêjit ew zîndana mezin eva Îspanya welatê min eger min bi cih nehêlabaya, îro ez nedigihiştime vê mala pîroza hunerî. Ez nedigihiştime vê pila hunerî. Gelek rexnegir jî dibêjin ew mala ku îro, ew pila berza îro ta niha çi hunermend negihiştînê Picassoyî bi helwestê xwe, bi bîr û boçûnên xwe şiya xwe bigihînite vê yekê. Ernst Fischer dibêjît, Giring nîne hemî kes li ser karên hunermendî razî bin. Karê hunermendî nîne li dergehên vekirî bi jor bikevît, lê bi tenê gereke hunermend dergehên girtî veketin. Ka di nava piştî wî dergehî çi heye? Ewan rastiya bînîte ziman. Silta Fransî dibiya kesatiya hunermend Corbiye bikirît û razî biket bo wergirtina medaliya Cion Donier ku pişkdarî kiribû di Komûnet Parîs de. Lê Corbiye namek bo Silta Fransî nivêsî û bersiva wan bi tundî da û nerazî bû vê medaliyê werbigirît. Kesatiya xwe parast, helwestê xwe parast. Di nama xwe de dibêjît, Hîç carekê yan wextekî ez amade nînim vê medaliyê werbigirim. Ew medaliya ku bi destên wan kesên roj bi roj xedir, xeyanet, bêgunehî têne kirin. Wijdana min nalivît, çunkî peydabûna xedr û xeyanetê dûdiliya durist kirî û wijdana min nahêlît wek hunermendek li ser vê yekê razî bibim. Bo wergirtina medaliyekê ji vê hikûmetê. Çunkî dewlet ne ya amade ye hikmî bike di karê min ê hunerî de. Ev e helwêstek bû beramber Napoleonê Siyê demê di pêşangehekê de tabloyek şikandî. Tabloyekî hunerî hate şikandin. Lewma Corbiye jî ev helwêste wergirt û ev tişte ji bîr nekir. Belkî ne berevaniyeyî bû ji karên xwe, belkî berevaniyeyî bû ji hemî hunermenda û ji hemî karên hunerî. Û ev medalye jî hate rafizkirin ji bona wê desteka Fransî, wê silta Fransî ewa daye wî. Lê îro kîş hunermendê me heye bi biçûktirîn medalye, belkî ne bi navê medalye hindek tiştên bêqîmettir xwe razî diketin. Gelek hene xwe razî kiriye û ketine bin wan kartêkirina. Hunerê xwe jî ji dest daye. Gelek jî hene bûne xwedan helwêst û û jiyana xwe berdewam kiriye û pêşkeftîne. Her wisa hunermend ger baweriya wî bi karê wî hebît, baweriya wî bi kesatiya wî hebît, ew dikarît berdewamiyê bi jiyana xwe ya hunerî jî bide. Çend li ser bihête ferzkirin, çend zext li ser bihête kirin, çend rê bo nehête dan, ew dikarî di pêşerojê de vî tiştî diyar bike. Gauguin hunermendekê mezinê Fransî bû. Rêveberê giştiyê hunerê ciwan Fransa sala 1900 ê. Biryar da nabîtinî yek parçek jî ji muzexanên Fransî tabloyên Gauguinî bihêne tê de. Rêk nedayê hîç cihekî de. Lê Gauguinî berê xwe neda vê yekê berdewamî kir di karê xwe yê hunerî de û hunerê xwe pêş ve bir û egera di mahiyê de hîç muzexanek neman ne bi tenê li Fransa belkî li cîhanê hemiyê taybetî li Ewropa ku bi rengekê mezin bi biha daxwaza tabloyên vî hunermendî kir ku îro jî şanaziyê bi wê yekê dike. Ev e bo dîtina hunermend Gûganî beramber helwestê wî, beramber bizava wî ya hunerî, beramber karê wî yê rojane. Heraklits dibêjît, Mirovê hişyar pişkdariyê diket digel xelkekê dî, lê mirovê nivistî bi tenê di cîhana xwe ya taybet de kar dike. Gerek e em hişyar bîn, da bikarên di cîhana xelkê dî jî de kar bikin. Em ne nivistî bîn. Em bikarîn bi hêza hunerê xwe jiyana xelkî bînîne ziman. Gelek gerek e hunermend hemî layenê di jiyanê bigirîtin û hişyar bike. Her wisa karê hunermendî biket gerek barî pê hebîtin. Da di egerê de bimînît xwedan helwêst û xelkekî biguhorît û rastiya diyar biket. Hunermendê Îspanî Picassoyî wêne Stalînî çêkir. Piştî Stalîn mirî, Picassoyî tabloyek li ser Stalînî çêkir. Di tabloyê de nefsiyeta Stalînî îna ziman. Bi rengekê tirs, dûdilî û lerzîn tê de diyar kir. Belê piştî ev tabloya çêkirî, Maurice Thorez emîndarê Hizba Şûî ya Fransî biryarek da û belavokek belav kir li ser hemî endamêk xwe û gotî, Bi hîç wextekî nabîtin Picasso vî karî biketin. Stalîn ne mirovekî wisa bêbiha ye ku ew bikarîtin nefsiyeta wî tirsê û dûdiliyê û şikûkiyê tê de diyar biketin. Stalîn mirovekê gelekê mezin e. Ji wê yekê meztir e ew tehlîla Picassoyê bo kirî. Lê Picasso guhê xwe neda vê yekê û bawerî bi vê yekê hebû. Di egerê de piştî çend lêkolîn û rastî înayne ziman yên Stalînî, Maurice lêborîn ji Picasso kir di govara Lettres France de bi gotarekê ku got wênê Picassoyê resimkirî li ser Stalînî bi tenê eve ye tehlîla rast û dirist ya Stalînî ya ku Picassoy înaye ziman, îro şinî em gihiştîne wê baweriyê ku Picassoy rastiyeka dirist tehlîlek îna ziman. Bînerên hêja bi rastî girêdana hunermendî çawa bi gelê wî ve ji her layekî ve, ji jiyana gelê wî çi ji layê komelayetî ve bî, çi ji layê aborî bî, çi ji layê siyasî bî, înaye ziman. Çend nimûnek ji tabloyên hunermendê Holandî Van Gogh ku giringî dida jiyana xelkê xwe, jiyana gelê xwe di Holanda de yan jî girêdana wan bi zîraetî, bi çandinê, bi her tiştekî. Ev e tabloyekê wî yê navdar e ku dibêjinê xwarina pitata. Gelekî giringî li ser tariyekê, li ber fanûsekê bi kar anîne. Helbet Van Gogh hunermendekê navdar bû ji bona karînana renga. Çend mînakê dî li jiyana gelê wî, jiyana jiyana wî hemî girêdayî bû, bi rastî ji derve kar dikir pitir, heta kar tê kirin kirîne ser kesatiya wî. Yanî ev e layeke ji hunerê empresyonîzm ku pitir meselêt tebîrî yan meselêt renga kar diînin, lê gel hindê jî şiyaya xwe girêdetin bi civak û jiyana gelê xwe ve. Ev tabloya wî Gul Berûş. Helbet Van Gogh êk bû ji wan kesa yên ku tabloyên wî nehatine erzkirin hîç cihekî. Û mirovek bû kesê hez jê nedikir. Tenê hevalê wî û birayê wî harîkariya wî dikir. Lê ev tabloyê wî nika em dibînîn, ev tabloyê Gul Berûş ta niha bi milyonan tête kirîn û tête firotin. Piştî mirî lêkolîn li ser hatine kirin. Çimî qîmeta wî hate diyarkirin. Min divê çend mînaka ji hunermendên me jî bi rastî ew ên yek ji wan ku pêşangehek hate vekirin ji layê hunermendên Kurd li ser Helebçe bi rastî rolekê mezin hunermendên Kurd tê de hebûye. Çend mînakek yên du hunermenda ketine ber destê min, yekê Remzî Qutbeddîn, hunermendê duwê Rêbwar Seîd e. Bi rastî sîmayet Kurdî jî tê de diyar dibin yan jî girêdana remzên Kurdî, girêdana nexşên Kurdî, jiyana Kurdî di van tabloya de bi kar înane û bi bîranîna Helebçe çêkirîne. Ev e tabloyên hunermend Remzî Qutbedînî ne. Rengê wî, karînana fîgera, girêdana wî bi rûdanê waqi'ê wî ku Helebçe ye. Çend mînak ji tabloyên Rêbwar Seîdî bi rastî wekî me zanî ku Rêbwar Seîd nuke projek heye resenatiyekê di hunerê kurdî de diyar biket ji egera ser egera hunerên nû yan rêbazên nû yên cîhanî, zexrefe û kultur û sîmayê kurda kurdewarî di tabloyê xwe de diyar dike. Çend hunermendekê dî em çên yên kurd bînîne pêş çav. Yek ji wan Eta Qezaz yek ji wan e hunermendên kurd di tabloyekî de rewşa gelê kurd, rewşa koçberî û koçeratiya gelê kurd digel giringî dana wî li ser tabloyan. Hunermend Amed Şerîf yek e ji wan hunermendên ku li ser hunerê nû yê Ewropî pitir kar kiriye ser, bi rastî karînana rengên wî, karînana ew mufredatê di hunerê wî de ser vê stîlê bi kar ye. Bextiyar her çende karînana renga gelek ya can e, li ser gul û rengên ciwan yên ku li Kurdistanê û dîmenên kurdî kar anîn. Herwisa hunermend Baldîn rengê wî ti diyar in stîlê wî da ku wî slûbî bi kar tînîtin. Ev renge li ser esasê hunerê wî. Lê dîsan kartêkirina hunerê Ewropî li ser wî jî diyar bûye. Karên nehtî jî ji layê Fuat êke ji peykertaşên Kurd, Nehata Kurd. Bi rastî karekê ciwan di karên xwe yên hunerî de înaye ziman. Newzad Silêman yek e dîsa ji hunermendên Kurd. Ew jî li ser hunerê Ewropî ketiye bin wê kartêkirinê, giringiya şiklî dûr ji naverokê, karînana renga. Umêd Çal yek e ji hunermenda dîsa bi karekî şubhe zexrefî wekî zexrefe. bi kar aniye. Lê her dîsa giringî li ser şiklî gelek hatiye dan. Hunermend Simko Tewfîq şiyaye girêdana civakê kurdî her çend li ser hizreka siryalî yan girêdana hizreka siryalî di karên wî yên hunerî de hindek tabi'ê klasîkî jî tê de diyar kirîtin. Jiyana şaristaniyeta kevn ya Mezopotamya û gelê Kurd di tabloyên xwe de înaye ziman. Bi rastî ev e jî karek pîroz e. Yek ji tabloyên vî hunermendî dîmenên Kurdistanê. Her wisa hunerê nû Serdar Elî yek ji wan e yê rengê hunerî kar anî. Ew jî kartêkirina hunerên biyanî li ser heye yê Ewropî. Wekî me gotî ew hunerê Şakir Hesen El Seîd li Iraqê jî karkirin kiriye ser karên wî. Taybetî bi rastî ev ve ketine bin kartêkirina li peymangeh û akademiyan. Dîsan çend mînakekên dî ji hunermendên Kurd em tişên nîşa bideyn. Yek Kurdayê ku Xwedê jê razî bît çûye ber dilovaniya Xwedê nemaye lê gel hindê jiyana siyasî ya gelê xwe gelek di tabloyên xwe de înaye ziman û rexna dijminan Kurd kiriye. Behrem Haco êke ji hunermendên navdar bi rastî stîla xwe ya taybet heye, kar înana fîgera, renga, rengên wî. Hem giringî li ser layê hunerî, teknîk, fîger, xet, peywendiya wan yek du hem her bi warê naverokê babet tê de diyar bûye di karên wî yên hunerî de. Leman hunermendeka kurd e. Karên wê jî bi vî rengî stîlekî xas, rengên taybetê xwe hene. Girêdana wê naverok tê de heye. Ceza Ferîd yek e ji wan hunermendan yên ku li ser hunerê nû li ser şiklî rawistiyaye. Ez bawer im hunerê Ewropî kar li ser karên wî jî hatiye kirin. Em dixwazîn hunerê Ewropî demê em dibêjin hunerê nû yê Ewropî ne mena wê ew e bawerî me pê nîne belkî hunerekê gelekê pêşkeftî ye û em dikarîn mifay jê werbigirîn lê bi rastî hindek îtîcahên hunerî hene tenê ji bona berjewendiya sermayedariyê kar dikin yan jî bircuwaziya biçûka nesax yên ku jiyan def wan yariyeka biçûk û hîç bihay pê nedin. Misto yek e ji hunermendên Kurd. Bi rastî rengên wî pir ciwan in. Kar înana hindek tiştên biçûk di karên xwe de. Hunermend Elter karekî ciwan hunerê xwe tînîte ziman. Rewşa gelê xwe di çend tabloyeka de diyar kiriye. Bi rastî bi tenê gelek hunermendên Kurd hene lê eger em nekarîbin li ser gelek baxivîn bila li me biborin pêşerojê de em dikarîn tabloyên wan jî bînîne ziman, nîşa bideyn û daxwaza me ji hemî hunermenda, ji hemî rewşenbîra, ji hemî ewan kesên lêkolînê dikin ku bikaribin li vê yekê xwedî derbikevin, lêkolîna bikin. Tabloyên gelek hunermendên cîhanî hene pir bi navûdeng bûne, lê ez bawerê dame hunermendê kurd jî xwedan şiyanek mezin e, şiyaye vê yekê bînîte ziman, lê ta niha nehatiye nasîn ji egera nebûna welatekê wî, ji egera nebûna çavikan û lêkolîna li ser, lê ji egera netêkeliyên hunermendên Kurd digel yekdu, ev hemî bûne sedem ku tenê hunermendê me şiyaye di deverekê de yan jî di nav çend grûpeka de xwe bidete nasîn û hunerê xwe ji xizmeta vê yekê bînîte ziman. Ez bawer im ku hunermendê me îro piraniya wan hatine Ewropa, Ewropa jî bingehekê pêşkeftî ye bo roşinbîriyê, bo hunerî di hemî hêla de, di hemî wara de tişt li ber dest in, gerek e faydeyê xwe ji vê yekê werbigirin û bikarin xizmeta hunerê kurdî bikin. Bînerên hêja vê yekê em hatine di mahiya programê xwe, her kesê pisyarek li ser vê yekê hebît bila rewaneyî zanistgeha me biket, em jî bersiva wan dê deyn û her tiştê li ber destê we bît em dixwazîn pêşkeşî me bikin.